Aydın Üniversitesi, Kürdistan Üniversitesi. Serokê Partiya Kedê HP ya Amedê Vedat Aydin ku 24 sal berê ji aliyê jî temê ve hatibe kuştin, li Amedê bi hin çalakiyan hate bir anîn. HDP'yî ew li ser goristanê û malbatên kuştinên kiryar nediyar jî ew di çalakiya komeleya mafê mirovan de bi bîr anîn. Vê carê kurê Vedat Aydin Felat Aydin jî di çalakiyê de amade bû. Dema bavê wê hatibe kuştin ew 9 salê bû. Niha 34 saliye lê hêjî nebiye şahidê darizandina kujerên bavê xwe. Yani ev eş ke masî ticarî dilê me de dernayê xwe. Dewlet gav jî bavê jî navê jî Çarperçê Kurdistanê êdî bi kuştinê bi qetliyama nayişkandin. Li gorî malbatê kujer dewlet e û kesên ku ew kuştine jî diyaran. Lê dewlet bi zanebûn doza Vedat Aydin nabe serî. Ev organizasyona siyaseta devlet diye bunu mesela nerina mesela Kurdî de û çareserkirina bide. Ji ber ya jî devlet bi xwe bê tiştî derna. Hin heval û hogirên Vedat Aydin jî di roja şehadeta wî de berê xwedan goristanê û wefaya xwe nîşan dan. Rêya Vedat Aydin ji bo Kurdistanek serbixwe bû, ji bo Kurdistanek azad bû, ji bo gelê Kurd azad bibe mücadele dida. Serokê HP'yê Amedê Vedat Aydin di 5 tîrmeya 1991 de ji mala xwe li ber çavên hevjîn û zarokên xwe hatibe bin çavkirin û di heftê tîrmehê de jî cesedê wî li madena Elezizê hatibû dîtin. Di ser şehadeta Vedat Aydin re tam 24 sal derbas bûn. Lê hêjî misqalekî di doza darizandina kujerên Vedat Aydin de gav nehatiye avêtin. Hem Kurd û hem jî hemû hezkiriyên Vedat Aydin dixwazin demil dest kujer bêne ceza kirin. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.